تماشاوان نێژا و پشتی دو دەمژمێران ئەنگۆ دەمژمێر پێنجێ بەرێ vare li parêzgeha Wanê li Bakurê Kurdistan Dem Partî bi duruşma netecrît wê azadî bi ser keve mitîngekê li dar dixe. Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî wê tê de beşdar bibe. Dem Partiyê ragihandiye ku îro piştî vekirina seyrangeha şaredariya Artemê Tanê demjimêr pêncan wê li Parka Musa Enter mitîng bi rêve biçe. Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan li ser hesabê xwe yê X'ê di derbarê mitîngê de peyamek belav kir. Daxwaz ji xelkê Wanê kir ku îro demjimêr pêncan ji bo bilindkirina navê demokrasî, aştî û azadiyê li Parka Musa Enter bicivin, îradeya xurt ya Wanê nîşan bidin û banga xwe ya ji bo aştî û civaka demokratîk bilind bikin. Li gorî zanyariyan wê Gulten Kişanak û hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk DBP Keskin Bayındır jî beşdarî wê mitîngê bibin. Amadekariyên mitîngê ber bi dawiyê ve diçin li parêzgeha Wanê. Herî dawî wan mitîngeke berfereh bi vî awahî ji ber mesela hatina qeyûman bi rêve biribû li wê derê mitîngek bi wî rengî hatibû li darxistin ji bo ku protesto bikin hatina qeyûman. Şaredariya bajarê Wanê niha ji aliyê qeyûm ve tê bi rêve birin. Beriya ku mitîng dest pê bike wê li Artemê Tanê ciyekî seyrangehê weke seyrangehekê bê vekirin. Her kes niha li wir e hevkarê me Abdüselam Akıncî jî li wê derê em ê binêrin wê çi me re bibêje. Abdüselam, seyrangeheke çawa ye li Artemê Tanê bi merasîm tê vekirin gelo wisa xuya ye ku pêwendiya me li gel Abdüselam hîna bi temamî çê nebûye. Piştî kurte demekê wê Abdüselam zanyariyan ji Artemê Tana ser bi Wanê ve bideme.